Gulê mehrûmê min got çiya bilind e. Li welatê xerîbiyê ji berî salekî ve bilbilê dêrikê hunermendê hêja Cemal Sadûn xatirê xwe ji hezkiriyên honera xwe xwest û çû li ber dilovaniya Xwedê. Di bîranîna salvegera yekemîn ji koçbarkirina Cemal Sadûn, Tevgera Ciwanên Kurd li bajarê Dêrikê ahengek li dar xist û her wiha çûn li ser gora wî. Navê Tevgera Ciwanên Kurd li herêma Dêrikê îro me bîranîna hunermendê xwe yê hêja Cemal Sadûn çi ku salek ji koçberiya wî çêbû. Hevalî wî û hunermend û hemû hazir bûn, me pêk anî, me filmekî wesaîqî ser heyata wî çêkir û em hemû xwe dûre weke hûn hat bînin em hatine goristanê em Fatîhekî ser rihê wî bû. Li bajarê Dêrikê û ji malbateke hunermend, di sala 1958 an de hunermend Cemal Sadûn Xwedê da. Ji xortaniya xwe ve Cemal heş huneriyê kir û fêrî wê bû li ser destê xalê xwe Evdo Elane. Di sala 1981 an de Cemal dest bi stranên xwe yê taybet kir û dawetan de di strandan û xelkê Dêrikê gelekî jê hez kir. Dengî zelal bî, dengî xweş bî, dengî ji me jî bî rastî û şexsiya xwe gelekî karîbî ji mutewade bî û heyranê miletê xwe bî. Gava derket dawetê, gava dawet dîlan digera, xweş dikir germ bîna wê de. Cemal Sadûn hatibû naskirin bi stranên xwe yên netewî û ji bo van helwestên wî çend cara hat zîndankirin û îşkencekirin ji layê rejîma Be'es ve. Lê belê wî dev ji van helwestên xwe nediberdan. Gelek cara Cemal Sadûn binçav bû ji aliyê rejîmê ve, gelek cara ket heps û zîndana de. Çi dema diket heps û zîndanê de heger hukmê xwe xwarba dîsa derdiket, dîsa stranê şoreşgerî divegera û distrand û şiya xwe nehat xwar heta ku serê xwe danî û çû jî. Xelkê Dêrikê her dibêjin Cemal Sadûn bilaşê xwe ji nav me bar kir, lê wê bi dengê xwe yê xweş û resen bimînê sax di dil û canê me de. Hunermend Cemal Sadûn welatê xerîbiyê jiyana xwe ji dest da. Li hîviya wê her ew bû ku dimênê di bajarê Dêrikê de û jiyana xwe li vê dê berdewam bike. Fener Ehmed Orient News, Dêrik.